Finda ku singa xwe winda dike da sûdê bigihîne hawirdorê, wiha jî şehîd canê xwe ji bo parastina axê fida dike. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya îro li ser jiyana Şehîd Xalid e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Xalid Hisên. Navê tevgerî, Qehreman. Navê dayikê, Hesîna. Navê bav, Ebdulqehar. Cih û dîroka tevlîbûnê, Serêkaniyê, destpêka sala 2013an. Cih û dîroka şehadetê, Serêkaniyê, 14 Îlûna 2013an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Xalid nas bikin, me serdana malbata wî ku niha piştî dagirkirina bajarê Serêkaniyê li bajarê Amûdê bi cih bûne kir. Li ser zaroktiya wî, dayika Şehîd Xalid wiha ji kamîraya Orkêşê FM re parve kir. Navê min Hesîne Ahmed. Ya Şehîd Xalid. Şehîd Xalid wexta min çêbû ez ji wir wexta roja çêbû ez du roja li malê mam çênebû. Ez çûm Qamişlo sê roja cem cem textor mam. Sê roja hîna nû çêbû li Qamişlo. Ha. Em hatin. Em hatin malê. Nav ji me re gotin dilê min navê Xalid de hebû. Min got illem wê navê Xalid be. Min navî kir Xalid. Min bi delalî xwedî kir. Maşallah xweşik bû te fedî dikir tu lê binere biçûkaniya wî maşallah. Û hema kê wî dî jî hez dikir. Û piştî wilo bû emrî bû şeş heft sal neh sal heşt sal heft sal. Îca diçû daweta ne birî temûrvan bûn. Îca wan re diçû. Îca digot ille wê xal têkeve orta Orta ku dîlanê wê têkeve orta meclisê. Illa wê bistibê. Zanî bistira biçûk bû. Kêfa xelkê gişî jê dihat biçûk bû. Di sira wî ja tervan pîreka min e ya lîrlîrê pîreka ser serê wî û li van tişta dikirin stiyê wî gelekî delalî bû. Gelekî. Û Xalid gelekî fehîm bû, fehm bû. Yanî me jê hez dikir nê gelkî erê lawkê me jî bû, kezeba me bû. Bes li ser gişa re bû. Bi rastî bêjim. Wela mezin bû maşallah. Em çûn serê kaniyê. Em gelekî li serê kaniyê man. Û baş bû, baqil bû. Ne wilo, ne ne wek cahilê nuha wilo. Ne ne wilo bû. Baş bû. Û maşallah ji me re jî baş bû keçika min. Qîmetê me zanîbû. Ê min, ê bavê xwe, ê birayê xwe, mesel ê merivê xwe. Ne însanekî wilo bat bû. Însanekî baş bû, însanekî feqîr bû, karkir bû. Wîca piştî qîza apê xwe dî hevdû ecibandin. Me îca qîza apî jê re anî. Dikana xelewî vekiribû. Îca xelewî difirotin. Piştî xelewiya gelekî zanebû, kêfa me jêr dihat, bi me dişêwirî. Yanî bêyî me tiştek nedikir ebeden. Gelekî baş bû keçika min. Ne zaberçî bû, ne xeberokî bû, ne mesel te tiştek jê bigota sexeliya te dikir serê xwe. Min tiştek carekê diguherê mama wiloyê. Yanî wilo ne ne baht bû. Heya tu bixwazî. Wele min dî rokê hat got mama, min got ji min digot mama ne digot ya dê. Got mama, min got çi mama? Piştî zarokî çêbûn, piştî qîza apê xwe anîbû. Got mama ji te tişkî bêjim, bes wilo xwe nezeecîn. Min got xêr e baba. Resemcû jî şehîd ketiyê yanî Resemcû dî erê nav hevala de bû, golar bû. Golarê tipê bû jî. Îja şehîd ket. Rehma Xwedê li miriyê me û hazira bilê be. Got mama heval kêfa ji min tên dibê ille tê bê dewsa Resemcûdî tê vir golarê tu pê. Min got Xalid got çî la mama. Min got mama qurbana te bim. Tu here tu yekî tenê îro tu me xwedî dikilo. Birayê te hene veqetiya. Îro tu me xwedî dikê û zarokê te hene. Tu here tê her tev hevala bi û tu ne malbend neri. Got na mama na. Got ne wek tu dibêji. Got ebeden ez ê bibim golar û dikana ya xelewiya hebû. Got roja karê min hebe ez ê herim bibim golar bi wan herim tu pê û raja tu nebe ez ê li dikana xwe bim. We'd we'd got ebeden mama. Wela rabû ma li ser vê gotinê. Ma li ser vê gotinê ez rokê çûm heylo gi Xalid tew çekê eskerî li xwe kirî mêrik. Tew va bûyî tev hevala Seleh li pişta wî yê. Wela law ez wê çaxê giriyam bi rastî wek niha. Got bine lawkê min. Ma heval jî ji me dikin, ma ji kê dikin keçika min? Ji me dikin. Giş kurmanc in, zarûyê bavê me ne, mesel ê birê me ne, ê apê me ne, ê xalê me ne, ji me dikin. Min got bine lawkê min, tu yekî tenê tu me xwedî dike. Zarokê te hene û ez û bavê te jî di siyê te de ne. Min ser got te her nav wan te got na. Got mama ez çilo bikim mama. Got heval dibê illa xaltê tev li me bi kêfa wan ji me tê û ez bi Xwedê wilo çêbû. Ê min got abo Xwedê û pêxember bi we re law. Xwedê destê Xwedê û pêxember bi sta we bi û Xwedê û pêxember rêberê we bi law. Ka çilo bikim law kê min. Piştî bû tev hevala jî balayî li me bû ji me hez dikir. Me însanekî baş bû keçika. Însanekî fehîm bû, însanekî zane bû. Zimanî wî ne ne wilo ne ne zifir bû. Zanî bû, zane bû. Erê welleh law. Ji kêfa wî ji malê re ewele ji min û bavî re dihat. Bes gelekî ji min re. Yanî ji bavê xwe bêtir mêla wî ser min bû. Li alî min hingî min jê hez dikir. Hingî min jê hez dikir. Yanî yanî bi zarokî hebûn. Min saetkî nedîta ez ez aciz dibûm. Min gelekî jê hez dikir. Zarokê min çend sala tune bû û ew çêbû û wek tişkî wilo min êlma xwe avê ser. Delalî min wî xwedî kir. Erê welleh. Va zanin va Zekiya zanin. A di himêza min radiketa va tê bîra wê. Diket himêza min radiket. Hatibû cem ha cem bû. Diket himêza min radiket. Welleh. Qeysir kêfa min jê dihat a wî jî wilo ji min dihat. Ji min hez dikir, min jê hez dikir. Nav harê de xelkê jê xweş bûn, xelkê jê razî bûn keçika min, zimanî xweş bû. Yanî gelekî ne însanekî behd bû, ne însanekî tu jê aciz bibe. Na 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 rokê kes aciz nekir. Na. Va amojnayî zan, va pîreka wî zane. Rokê kesek ji Xalit aciz nebû. Mala min ê ez rokê çûm min dî ev çavê wî ehwa bûye. Min got çi çavê te hatî ya bû. Goya bû goya dê em daketin şer. Got em daketin got ez çûm ser binayetekê serê kaniyê. Got çûm ser binayetê got min dî hevalê min ba kir got Xalit got Xalit haye te ji te hebî ji pê re hatin te. Got gava got ji pê re hatin te got min xwe kir ta da dîrek. Got berra dan bi dîrek xistin. Got ew ax maxa dîrek ket çavê min yadê. A çavê wa bû. Min got êvarê lawkê hinek çaya tal têxê, hinek çayê jî bi ser girêd heya sibê baş bibe. Xalek gelekî baqil bû wê keçika min. Gelekî. Ez ser ya bê yanî bêjim heya sibê wesfê wî xelas da bi keçika min. Bi zarokê xwe re baş bû, bi însanan re, bi cîranan re, bi hevalan re, mesel bi kesek jê aciz nedibû lê. Na, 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 tebîetê wî ebeden ne xeberokî bû, ne pilpilokî bû. Ser yanî tu tebîetê wî ku tu bêjî ne baş tune bû. Yanî tebîetê wî giş baş bû keçika min. Ebeden, ebeden. Û Xwedê Teala wî liyaqî me nedî keçika min. Wî liyaqî me nedî. Cara dawî ez çûm Ras El Eynê. Ez el Tirkî bûm. Ez Tirkî da ketim ez çûm Ras El Eynê. Dayê min î di goya di her wê Xalid te derbasî Tirkî kir. Ez çûm min dî aha çax çaxê xwe nawe len wek ne wek niha nîro bû. Hat mala apê xwe cem min. Rabû me li hev dû pirsî ez çûm rûyê û hat rûyê min. Got raber apê bi te biv geracê tê her dirbêsiyê. Ez ê dê gor siwarê wer û borîniyek min ket ya me Şîraz giriya ya dê got wer cem lawkê xwe. Wer cem lawkê xwe. Ez wilo aqilê min hevdû ket dê min got deriyê seyarê bigire. Ya dê rabû girt. Yanî negiha hingî ez wilo çîka ez wî maçî kim. Û axir car ew car û me hevdû dî û nema me hevdû dî. Ew ro her û veneger. Ne axir yek ew û ne ewil yek ew keçika min. Xelkê şehîd, bavî wî şehîd ket. Bavî wî şehîd ket. Orta wî bavî mehekê bi şeş ro ketê. Du mehekê bi şeş ro. Baw du bavê xwe şehîd ket. Wî hat bavê xwe li vê de defin hat. Bavî şehîd bû, alema ku şehîd ketin û ketin. Îca tu zane keçika min, her yek birîna wî bi wî germ e. Her yek birîna wî bi wî germ e. Xalid gelekî gelekî ber dilê min xalî bû keçika min gelekî. Sê lawê min hebûn ew çar. Ji her siya delalîtir bû. Welleh welleh ji ber ku ew henûn bû. Rokê sexalek bê rê ji me re nekir, rokê xeberek ji me re neda, rokê na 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 ebeden ebeden keçika min. Erê welleh lawo. Û heta niha jî keçika min. Ez wê rojê înê çûm ser mezelê wî. Saetekê ez giriyam çi derkev valayê keçika min. Erebê El Fatma Ya ma ya ma alem û jî kî şehîd ketin ga û tenê baya ya Rebbî wela wê gelkî min zehmet ba îca ez bînim ev şehîd ket û ev şehîd ket û ev tu bike neke heqikî dilê me re yanî wilo çîk dikevê va filan kesê wek me ev wek me ev wek me ev wek me hebkî Xwedê me re hidayet dike law ya na na kezeb şêrîn û dû re dû kezebê re jî Xalid Henûn bû, baş bû, feqîr bû, yanî wilo ne wek lawkê xelkê wilo, wilo ne wilo bû keçika me va amojnayî zane. Erê wele serê we sax be keçika me. Ji aliyê xwe ve hevjîna Şehîd Xalid behsa bîranînê wî kir û wiha ji kamîraya Orkêşê FM re vegot. Ez Zekiya hevjîna Şehîd Xalid im. Xalid lê apê min bûbû. Malay li Amûdê bû. Em tê li Serê Kaniyê bûn. Îcar rabû hat cem me Serê Kaniyê çav min ket min dît. Rabû ca xwe û bayê xwe li gozê qîza apê xwe ji xwe re bixwazim. Û rabû cayê bi got tişt pê nema ne xerîb qîza apê te yî. Û ja hat cam bavê min got bavê min got wele heya eskeriya xwe tixelas neke çê nabe. Got cama got deyê got ma ne xerîb qîza apê kengî bê wê bixwaz. Eskeriya xwe jî xelas kir sî sal û tiştekî rabû tê hat min xwest û min tê dan wî û rabû got vay cam bavê min cem got tişt pê nayê. Rabû em cem wan eyşî teqrîba deh 11 sala wan rabû tê ji xwe kar dikir dibe re û ji xwe mehele xele ya vekir mehel jî vekir ê wilo yanî şixulî dibe re wed'ê me jî madî yanî baş elhemdullah. Rabû gozê tê kem nav hevala hevala min got tişt pê nayê ma tu jî wek hevalê xwe yî. Rabû çû ser haciza, çû minawebet kir. Ê sibê zû diçû heya êvarî dihat. Carna êvarî digot zê mînin digot her cem ca xwe raket got tişt pê nayê. Teqrîba niza çend meha wilo ser haciza bû. Tê wexta derbasî bajarê me bûn. Tê heval wê çaxê ne nav de bû ew nîzam hevdû ketin, şer kirin, hevdû safî kirin. Heval hatin nuqta xwe çêkirin her cî beled. Çêkirin û rabû yanî Xalid ev ji Şehîd Xalid yanî tê çi ew jî YPK'ê bû. Pekî teqrîba heft heşt meha bêtir ji YPK'ê rabû heval me vay jê got ka em ê min nuqta ji xwe re çêkin em ê asayîş bin. Min got tişt pê ne min got tê ji min got asayîş min got tu zanin. Rabû bedil ji xwe re anî asayîşê xwe kir rabû min û lê nerî. Min gelek hevalî dîl xwe dikirin. Min got wela Xalid Zat hesim ev bedla gelekî li te tê. Çû hekê tê fire bû teng kir û diçû vir û diçû vir û cana digot wele yanî hekê zê cana biaxirim min jê rê dixist telîfonê û ka te li ku mayî. Digot bira bara te ne meşxûl be. Di axirî yanî gelek caran nişkê li mayê dihat malê zaroka bibînî te dî derket. Lê dixim lê dixim telîfonayê xariş textî. Em nisa çî ku ya ji min re digot ez herim ku. Îja ji min re digot va îja min awa be cem e çê bû. Got er cem ca xwe rake roja de zê bê malê min got tişt bê nayê. Rabû ez çûm şevekê cem ca xwe radiket ew sibê zû dihat me dibir. Dibû roja dîsa dihat malê şevekê malê dima roja dîsa diçûm cem ca xwe radiket. Vê de îca şer giran bû min jî nizanim dihisiya dihat malê çekî wilo giş toz in û giş şî min got çima tu wilê digot na em dirin û şixul mixulê me çê dixal ez digiriyam min got ana ji min re bê tu diriş şer ya ne nar şer got na ez narim şer îca ez diherim şer. Îca diçû navê diçû Elok şer dikir diçû Mişrafa wir de şer dikir gelek ciya şer dikir. Hayim jê tune bû. Şer çêbû got rak zaroka her Amûdê ê me zê li vir. Min got çima tu mer nayê? Got na ez ê na hevalê xwe dewamî min hên zaçî nabe diçû şer. Û zarokê hat Amûdê û hevalê xwe dî telefon ji min hat got wele wa çûyî tel'a Mişrafa şer dikir. Ew min jî hat min got min xal tu diri şer got na wele ez nabim za çi. Rabû min gor piyê min girt min derxist şarayê mala xaltika min. Dî hevalî ji derve min got ana got ez dirim şer ya na nabê çav dabû hevdu. Got na ya ji xal bişî şer bavê zaroka min naşî şer. Rabû ji ew çû ciyê xwe û ê min tê dîsa li wir mam. Teqrîba du meha rabû min got min got ez rabim herim malê çêtir in. Ez çûm cam wan tê mala wan. Biranê min malê û cama li Amûdê. Ez çûm cem biranê xwe. Ew jî diçû şer dîsa dihat cem me li wir radiket. Û piştî ja caman hatin, hatin malê. Biranê man gişek gelek hatin malê xwe. Goha cew safî bûye hat malê xwe. Gelek tiştê gelek şerê ê mihetê ê mesekin giş ê şerê giran ha nava tiştê ji kenîsê giş derxistin heval meval tê safî kirin wan. Û min nizanim tiştekî nizanîbû. Dibîst digot na tiştek tune. Şer tune. Ha Seydî êdî vayê safî bû za çê min di wê bes dirim nava xwe. Û şevekê tê min got xal dika tu çi hez diki? Got hema ji mir tawê çêk. Min jêr tawe çêkir. Got wela ji mir kutayî çêk. Min jêr vê xwana her du jêr çêk wilo sibhanelo niza wek ihsasê min digot niza filan çi filan jêr çêkim. Rabû em hatin mabeyê xwe raketin. Niza min jêr şîv çêkir xwar. Sibê zû rabûm destê xwe min hînka û destê xwe li piyê min xist. Got rab ser xwe. Min ji deyî nekirim wê zarok ji xew ranebe. Ca min ji kêleka min raketîbû. Min dê ez rabûm min got ka çekê min. Min got wî çekê te ev çeba te wan malê mayî. Min dî got ka bira her bînim. Keçika xwe ya ra şand. Min got her bîn tu dîlara min got her bînim. Û rabû çûn anî. Hîn bi rê de min dî hema ser mîtor ser mîtor hingî ecele ser mîtor li xwe kir. Û rabû çûbû riya xwe hevalê xwe cihê nuqteyê xistibû gotibû li min helal bikin. Me niza dinyayê. Çûbû cem mala me tika min gotibû ka beqînek a bikêm axir car hevdû dibînin. Û ja rabû û debê û debê min got yala îro ekîd min nabeyî. Ez ji yer lê dixim xaric textê ji yer lê dixim xaric textê. Telefona min ji wê çayê telefon tê ê biçûk bûn û telefona min za ji wê çayê çi pê vala bû rabû min ji a birê xwe carê lê dixist. Tê kerebe mezbût tune bû. Rabû got ey şefqeyê were. Dîsa min lê xist. Min dî dîsa xariş textê. Çima wilo yê heya destê sibê. Ez hey raneketim hey sinfar. Carê ez lê dixim lê dixim tune yî. Rabû min navê birê min Heceyê tê telefонê vedimirîne û ez tê dîsa lê dixim dîsa tê telefonê dîsa vedimirîne. Navê qey zanîbûn û ji min dî ji derve giş şerê kom bûne. Navê gotî jêr nebe ji ber em bes min sibe. Jêr bêje. Jebû sibe ez nerim walla giş vedihewin dora me, giş tê mala bavê min, giş vedihewin kaçeyê. Min dî a mojna me xêrê nexweş hat, min dî giş hatin, cîran hatin. Wek nizan dilê min çawrek tiştek û dilê min dihat guvaştin. Min dî birê min hat rûnişt, wî çavî lo sor bû, birê min ê mezin Mehmûd. Min dî çavî lo sor bû ku got ez çikî ji te re bes tu ne qeher min got çi na min got bêj min got Mehmûd ji min re bêj. Me ne Xalid şehîd kir. Tiştê ew giriya û ez giriyam. Îca de wer îca katê ça bieyşim. Ew caran malê di exirî xatil me telefon jê lê dixist katil kuma. Cara wila ez radiketim min digot ana rok eya maqûl xal divê dûrî me re. Îca di wer tên dir bihemlîn. Ez çûm ji derve me dika xwe derxist rehma Xwedê lê me dika min terfa min got me tê me ji cem min ji derve ez nema hindir dihemilînim. Şê feqîrê wê qezîfa wê gurmîniya cem li hewşê raket. Min got ez hindir nahemilînim. Û ji her hinek qal bikira cam qal bikira xal yadê qala qisatê xal nebêj. Heyana ez naxwaz gelkî wilo gelkî bê gotin tiştî wî. Yo dilê min nahemilîne. Ez bê qey caran wek nehê cem min de re. Rihî bi zarî re bûn. Caran yanî meselen bar min got ewro hinek wan digot îşê xwe ji wan neyîn. Bi wan re eyîd. Caran digot xal bar meselen bi bo rûnê vir diwê digot îşê xwe ji wan neyîn. Cakê cîranek wan serê yara. Min za çilo kevir avê serê şikand. Min got yanî min got xat xas cîranê şêx û ciwanê got na nedihemiland. Ev ne ser zarokê xwe qebûl nedikir. Yani çiyê digot bera çiyê şehadê xwe stendin ê îbtîdaî. Em em çûn sûkê me hema şehade stend medresê min rast çûn sûkê nizam min çi ji wan kerî. Dî wele şehadê wan raştê û dikan dikanê hevalê xwe dikir bibîne elemetê zariyê min çi baş. Yani gelekî rihî bi zariyê re bûm. Min digot ez ê navê layê xwe bikim Hemîd dey nekir navê birê xwe. Min yani çi digot mesela min çi digot yani dey nedikir. Yani kê wilo yani nedigot mesela nediaridan. Qey zanî wêrok eya me bo diînin. Yani bigota mesela navî nek Hemîd meselen ya ya nek Dîlara mesela xalanê xwestî ne nediaridan. Û rihî jî bi Hemîd birê min re bû. Wer bi hevdû re bû. Çi minasib wer bi hevdû re bû. Tebî wele gelekî beşûşî bû. Dema çû ku dikeniya. Tiştê anim qalayê dikir got gelekî beşûşî. Hema te dî henek cara gelkî wilo hema henek menek mir dikir. Digot ma digot yanî wilo ma dixwest 24 saet bay bawer ez hema destê min bigirta û dîlan bikira. Gelkî ji tiştê wilo hez dikir. Bes çi her tiştî xwe lê diqeliband. Cara min xat her tiştî diqelibîne. Tiştê hevalî qal kirin got e germ golo xwîne germ ma got na fikir hema tê dî raşt sîlahê xwe û hicûm kir. Got jar bi hêdî hêdî yanî wilo xwe li her tiştî diqeliband. Ne digot xeter e tiştek min bê. Caran digot xal kam derkê diherin em herin cîkî wan ez te û zaroka digot na ez dest ji we berdim dest ji wan dest ji hevala bernadim. Tiştê ji min digot ka tişt têkevin nav wan de. Got her nav jina wan. Min jî me wê çayê nizanî tişt. Min got wilo min got subhan dixwaze ez jî têkevim nav hevala de û fi'len jî va ez dîsa ketim nav hevala de. Min got eyn talebayî xwest. Wala timî ro ez tînim bîra gelek tiştî wilo şê xweş bû yani pêr çûm dera mebsût bû kêf bû digot înca Hemîd û ne kesî din. Yani fi'len kêfayê gelkî ji min re dihat. Tiştê caran hinek digot meşiya mevdûr mevdûr çengilan zarkê me enû baş bûn jî. Digot me bi qey zarokê we tune ne. Yani gelkî yani ji xwe hez dikir û ji me hez dikir wilo enîq bû çekî wilo timî mirete bû. Yani nika digot qey yani wek çekê wezîra bû yani xwe miqate bû. E kêfayê gelkî sîlah ir dihat. Ji berê de wa bû. Tiştê diçû çûkanî cayê xistibû keretê de. Heya mezin bû wilo yani tiştê wilo hez kir tiştê wilo yani şê şer hez dikir. Na na ebeden digot em dirin dewamê ho tiştek ji me re digot. Bes hevalî vê dayê piştî şehîd ket hevalî ji min re got çû gotibû min ez şehîd kevim bi berkevirê veşêrin. Piştî me wî veşart li Amûdê wilo ji me re qal kir hevalî min got ma gotibû daxwaziya me bes ez şehîd kevim bi berkevirê veşêrin. Ew jî dixwest biranî li vê dera û dixwestin li Amûdê goristana şehîda veşêrin. Em dixwazin xwîna şehîda li erdê nere, heval giş serkevin. Şehîd namin, şehîd namin. Ez Beşîr Ebhemed xeswa Şehîd Xalid im û min serê kaniyê û Şehîd Xalid însanekî baş bû. Tijdenî tune bû, henekçî bû dimeşiya yanî ana te nêzî bi sed salê ba te henek te bikiraya. Wek inu 50 sal te nas dikir. Û baş bû ji me re henûn bû û yanî gelekî me hez dikir û li mana me bû û ew şera çêbû û êvarî dihat cem me û ew lawkê me ez şikrî bi hev re bûn. Heya sibê ew bi hev du re bûn û ji me qe neqetiya û ana yanî em dikin nakin û em çîka wî ji bîra nakin. Gelek mirin cem me çêbû bes a wî zêdeyî bû. Min çi di cem me de bû û milayetiyê min bû bes him henûn bû. E û ez ema ez biqehriya min ji tişkî necûyî bi ba te henek bû. Henek dikir Beşîra tu çi diqehe çi wekê te dir min digot xal te na ma henek dikir digot na ez naxwazim te biqehir. Nexweş naxwazim te biqehir. Û baş bû û bi zarê me re bû ji wan hez dikir ji birê lawkê me hez dikir û yanî ji giş alê heta navê layê xwe li hemî dikir. Û yanî yanî çikî îslûbî giş baş bûna. Heta ew lawkê me bi hev dişuxilîn, sehna dê heme îşî dê bi hev re bûn. Û wela heyanî şehîd ket jî Heya şeva çû saet yek ji rûşî milmana me, ew lawkê me şikrî henek dikir û çîk û sibê rabû got zêra min wî ca herim. A got zêra min herim got le qişata min ne xuya ji keçika xwe re got got demeş qişatê ez bibim û ez ê ez ê herim. Yaxî lay şixeyî wan got yaxî îro ne roja vegerê xalt xwezî tu vegeriya. Nûtxaniyê kirê de zarê te hûr in pîreka te ciwan veger. Got wellay kuro qey qey neke ez dinyê serê xwe xerab kim. Qey bera van çetana derkevin û em ji xwe jî wilo bera zarê me bikujin em jî li wan binerin. Wellahî zarê min înşallah ez venegerim û ez ê herim. Û ket siyara herî kirî û bi ser motor ket û çû. Çû çafa. Em dibînin alim dirûn tên û tê ber şibaka me vedigerin. Cîrankî me Hiso Hiso çû rehmetê. Bavê Seydo wan bavê Qenco. Çû min got wella îro beled ne mezbût e. Ez çûm min got wella saet bûyî yazdeh şevê teqrîben. Ez çûm min dît zilam hewş tijeyî. Çêdanê çayê destê layê wan deyî bir ji wan re. Ez jî çûm wêvara bi xêr got alo bavê wan bavê wê û zar û giş rûniştine. Heram got îro çi mesele yê nizanim ez dibînim hereket heye û wa bi dizî diştexilên. Got tiştê ne tiştê ne ca Mehmûd got her rakev. Got her rakev tiştek tune. Tiştek tune bi xwedê. Ber baqilê min dihat lê ez vegeriyam ya Rebî bes ez xewa min nehat û ez Zekiya Zekiya jî lê dixe telefona wî çi lê dixit bê wele betarî tê nemayî lê dixe tune nuqta tu bî de bû anî min kirin beradê û hay me jê tune bû wele min carkê Mehmûd babî lawkê min hat hat Layê xelî pîrekay pê rê bû. Ez buhan derketim got ez li ber Zekiya we nabêjim zarok in hûr in wê bitirsin. Ez derketim Mehmûd Xwedê li ser te bi. Xalid sax e? Û ya min dî giriya got te got Xwedê li ser te bi walla wan diqta tu bî de. Çar pênc saetî xistinê. Êm gole bêj. Ez bînim alem dirû têm ji ber şiwaka me rû pista wan û îşê wan. Got berê walla. Uca bû sibê rabû bavî bavî lawkê min. Rabû kursî mirsî anîn te dî hevala. Ruştin tekiya tu hiç tu neyî. Got bes yanî dilê wilo kelê yanî zay tiştek heye. Got got çi hena kursî wilo Mehmûd çima çavê te sor in? Got me qey tu zan me qey tu zan çi heye me tu nizan me ka xal. Ê got xal xelas got çû wa sê çar roja jî di wê dima nehiştin derxin. Bênamsa nehiştin derxin di avê re û di riyê avê re û wek mesela dibê dûra dûra Piştî sê roja çara min dî carkê bavî hat Mehmûd got aya dê got wela baqilê mîr û Xalid mirin. Mirin ku ma li min vir de firî got na wê bibin bin ber kevirê got na wê bibin Amûdê. Got xwa wî wela ew birê wî gotî bera birê me bînin vê de. Got bi Xwedê birin. Ê dê ka min ê çilo bikin? Got min ê çilo bikin. Min dît destkerayê wan mala min ê 9000 bêrîk ayê tişmişkî anîn. Hingulîskek wî û çeqmaq wî bû elmuhim anîn got xelas yanî wiha birin teyî hevala anîn. Ew çûn vana gomê herin kuşa xwe da hev. Ez got dil bê rê û bê û bi rê di bavên wan teyî doşka davêtin. Wela zarê me sê çar siyar elmuhim çûn lê ez û bavê wan li mal man û û Mehmûd. Çûn got bi rê ji çafa vir de ji gund vir de got doşka davêtin me. Sema rê qata terîq bûn. Elbûn ku me serê xwe nîn dikir, me siyarê xwe bê mane me benzîn didayê de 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 me xwe xelas kir. Hatin vê de çikayê çêkirin. A definan de li vê de veşartin û vegeriyan û bi Xwedê sibê xweş bûn. Yanî mûna min zavê me yanî va di sê hebî jî yanî mûna min wî dibir gi min heşayî goti jêr bikira ji min nezeecîlê. Yanî sûbî mer xweş bû. Eh û li mala me bû. Ji xwe li mala me bû zarê me re bû gelekî dewsayî me xuya bû. Eh yanî mûna wek min ez zarê me ez war bixeytiya me ez karî wî bixeytiya me. Yanî hûn hûnê min nedixeyîdî. Cana wilo çi ana tu nedînî tu xwe dixeydî ji me. Ê min got çira xal qey tu dînî. Digot ha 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 destê xwe li dû dixist. Eh ê got xelas mazal tu wilo dibêjî tu xwe ji min nexeydînî. Û hema wilo bû ha. Uslûbî bi ken û bi çiyê derbas dikir. Ha, dibê edxemî û bi sala û bi roja bi sêr neştexin, ha tişta cemî tune bû. Yanî daîm dilî paqij bû. Û qe ji qederayê bû. Xelas qederayê hatibû. Bismillah, elhemdulillah û kesî bi xerabî qalayê nekir û negot ji bo filan çi hat kuştin û gok mêra xwe didayê. Bes wî li qelb û reb xwe dayê. Got me ew çi ne, ez çi me em yanî. Em wekî kîniyê parastina gel em li vî bajarî xwedî derdikevin û kî dibê bira bê gi gi rejîm bi gi komê çete bin em ti carî ji bajarê xwe dernakevin û em dixwazin em bi hêvînin gi miletê me teva vegerin gi baran bi Gi berf bi, gi çi bi, em timî li xwedî li bajarê xwe û miletê xwe derdikevin. Û em bêvînê teva miletê me teva vegerin û em giş bi destek bin û Kurd tev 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 bi destek bin. Guhdarên hêja û delal bi vî rengê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Xalid li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş.